محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. قسم التنبيهات والإشارات والتنبيهات أبو علي سينا الحوطوسي باسا تناقضا تناقض جي تناقض قضية مطلقة مبعثة. فإن أردنا أن نجعل المطلقة نقيضا من جنسها eger ku em bixwazin em ji qediya mutlaqa re a mutlaqa demek qediya ku qeyd li berê tune ne wucûdiye ye eger daîme ye eger darûre ye eger van qeyda li berê tune ne îca em neqîdekî ji cinsê wê jê re çêbikin kanet el-hîletu fîhî hîle Ceala neqîdê de ev e. Çare yanî ya Seyda. Hîle di wê de çare ya. Erê çarekî tabî. Hîle ev e. En yuc'ale l-mutlaqatu exesse mimma yucibuhu nefsul îcabî ew is-selbî el-mutlaqeyn. En yuc'ale l-mutlaqatu Mutleqe bê gerandinê e xas e. Xastir mîma yucîbuhu nefsul îcab ewî selbî. Em bêjin sadece vê qediya mucîbe ye we ya salîbe ye. Belê. Tabî mucîbe be jî dahî ev îcab jî qeydekî ye, salîbe be selb jî qeydekî ye. Neyse ya mimma yucibuhu nefsel icab ji icab û selba mutleqiyetsî daha xastir em çêkin. En yuc'alel mutleqetu mimma yucibuhu nefsul icabi ve selbi el mutleqeynî ji e xastirê ji vana. Ji vana xastir. Tabî qediye tabî mutleqe qediye ku tu bibêjî Bê düşünca ku ya mucîbe salîbe civiya evan hediya ku mucîbe û salîbe ame ama îca ji vî selbî û selbî û îcabê xastir. Ev qeydkî din bidine berê lo. Wezalîke ev ya nika jî mesela örnek en yekûne el-kulliyul mucibul mutlaq El-kulliyul mucebul mutlaq ellezî huwe leyse innemel hukmu ala kulli wahidin feqat. Bê gerandin en yekûnel kulliyul mucebul mutlaq huwellezî leyse innemel hukmu ala kulli wahidin bel ve fî kulli zemanin en yuc'ale bê gerandin kewnel mewdû'î Bigerandin mewdû ela ma wusîfe bîhî, serê mayê ku tê wesifkirinê pê îcab eger sel, we wudi'a me'ehu bi wî re jî bê dayîn ela ma yecîbû en yufhem minel muhtat, serê mayê ku wacib e ji adetî jê bê fehmkirinê fîl îbaretî enhu fî salbîl kulliyî. Heta di salibê kulî de em tiştekî mesela deyn. Heta yekûne qewlûna kullu CB ne ware. Înnema yesduqu îza kane kullu wahidîn mîn CB ve fî kulli zemanîn lehu C. Ez ya ez açık zesî şeyekî bibêjim. Mele mele. Îbare ji bo ku pêş de em çê bikin û em xweşik bê de here. Erê. Şimdi îbarê kullu însanên heyewan û rast e ne rast e? Belê. Rast. Ama rast e hergav na. Şimdi însankî ku mirî ye dikarî bêjî heywan e? Na. Heyat tê de heye? Na. Însankî ku ew hê were dinyayê dikarî bê heyat tê de heye? Na. Tune. A dêja em bêjin kulliya me ya mucîba mutleq e. E. Yanî qeyda ku pêş da we ya ji para we ya ana ewana qeydekî wisa tê de tune ye. Dengê min tê te? Îca em bînin qeydekî bidine berê ama mesela qeyda dewamê bidî berê. Kulê însana heywana daîmî. Daîmî yanî ku li gorî em dinêrin her însanê heyat wa tê de heye yanî ku heta li heyatê bi heyat tê de heye em daîmî jî nêrin wa însan hene. Li gorî urfê viya qediyekî mutleqe ye. Ama li gorî mutleqiyetê ne mutleq. Li gorî mutleqiyetê mutleq nîne çimkî qeyda bi dewamê be. Ew ya ku wexta ku tu dibî kul û însanên heyewanin be jî tu welew yanî tu qeyd nekî jî ancax di midê ku heyatê de hebe heyewan e. Heyat jê derketibe we ya hê heyat neketibe heyewan nîne. Ya ku tu urfî olarak urfî olarak ev ya yanî dewamî bi heyatê ye însan bi heyatê ye ayrıca ku tu heyatê bidî berê jî tu li gorî heyatê jî wê urfî olarak wê mutleqa am qebûl bikî Dengê min tê te? Ê wexta çi mutleqiyeta am û vê mutleqiyeta urfiye tu her du bidî ber hevdu tu karî jê sidq û kezmê derxî. Neqîdê derxî. A dê ca lê me re em çêkin. Çêbû mesela. Wedalike mesela En yekûnel kulliyul mucebul mutlequ huwellezî leyse innemel hukmu ala kulli wahidîn ser her wahidî bel ve fî kulli zemanîn kewnel mewdû'î ala ma wusîfe bîhî ku hate wesifkirinê bi kulli wahid ve kulli zeman ve wudi'a me'ehu ala ma yecîbû Serî mayê ku wacib e bi bê dayînê en yefheme minel mu'tadî Şima te kewne xwin Seyda? Şima te kewne xwin? Efendim? Te çima kewne xwin? En yuda'a dibî ya kanê? İnnemâ yekûnul kulliyul muceb huwellezî leyse innemel hukmu alâ kulli vâhidin. İnnemel hukmu ala kulli vahidin fakat bel ve fi kulli zaman Bel ve fi kulli zamanin kewnul mevdu'i ala ma vusife bihi. E kewnu ye ne kewne ye ewlo? Ala leyse innemel hukmu ala kulli vahidin fakat bel ve fi kulli zamanin kewnul mevdu'i ala ma vusife bihi ve vudi'a me'u ala ma yecibu En yufheme minel mu'tadi fil ibareti anhu fi salibil kulliyi hatta yekune kavluna kullu cebe innema yasduku iza kane kullu vahidin min cebe ve fi kulli zamanin lehu ce ve fi kulli vaktin hatta iza kane fi vaktin ma huve mevsufen bi enne mevsufen bi ennehu ce bid-darureti ev gayri'd-darureti ve fi zalikel vakti la yusefu bihi be kâne hâzel kavlu kâfi kema yufhemu minel lafzil mutearif fi şerbil kulli. A mesele ev a. Şimdi en yüc'alel mutlakatu ehassa mimma yucibuhu nefsul icabi ve selbil mutlakayni. Exhastir exhastirê jî wî. Ve zalike ew ca çawa exhastir teswîra exhastirê çêdike mesela ew wa dibêje. Mesela en yekûnel kulliyul mucebul mutlaq en yekûne huwellezî eva ku leyse innemel hukmu ala kulli wahidîn. Mucebê mutlaq eva ku hukm li ser her wahidê ye. Faqat. Yani li ser cemî'ê nîne. Tamam. Bel ve fî kulli zemanîn kewnul mewdû'i alâ mâ wusife bihî serî mayê ku tê wesifkirinê pê ve wudi'a me'ehu û tê danîn mewdû digel vî wesfî alâ mâ yecibu en yecibu en yufheme minel muhtadî fil ibareti anhu. Serî mayê ku wacib e ku bê famkirinê ji adetî di îbaretê ji ber ve mesela fi salibil kulliyî salibê kullî da heta yekûnû yekûne qewlûna kullu ce be kullu ce be innema yesduqû îzâ kâne kullu wahidin min ce be We fî kullî zemanî lehû, di kulê zemanê ku lehû ji wî zemanî re ce, we fî kullî weqtîn, heta îza kane weqten ma huwe mewsûfen bi ennehu ce, mewsûfê ku ce bî derûretî ya ew xeyrî derûretî mesela. Tamam. Bî derûretî di halê heyata wî de ya bî xeyrî derûretî haletê ku mesela ji heyatê çi ye ya hê nebê çê nebîye. We fî zalike el weqtî la yusefû bî beh. Di wî weqtî de jî mesela nayê wesifkirinê bi heyatê. Kane hazel qewlu kadîbe. Evî qewla ku tu bê kullu ce be dibe derew. Çimkî çimkî ew tiştê ku em dibêjin kî em êq heyatê dibêjin. Ê ku ana sax heyat dike ew tamam cebe ye. Ew ya mesela îca ku tu vê bî derûnetî jî cebe ye ew ê gavê. Feqet ku tu mitleqa bibêjî mitleqa bibêjî însanê zemanê berê ya hê ku nebîye ew ya cebe nîne. Belê. Cebe nîne yanî tamam hinkî jê însan bîye derbas bîye heyatê tune hinkî jî hê nebîye ceş xwe. Heta ku bibe be. Erê. Ne wisa ye he? Erê wisa. Ve fî zalike l-weqti la yusefu be wê gavê kana hada l-qewlu kaziben. Wexta ku tu bêjî ce be ew qewl dibe derew. Erê. Kema yufhemu min el-lefzi l-mutearefi fî selbi l-kullî. Di selba kullî de ku tu bê la şeye mîn ce be tişkî ji ce be nîne. Erê. Were. Erê. Feqet û ku tu bêjî Kul û ce be. Mane. Hawik ana tu wesif bikî her ce be ye ji van herduya yek derew nine. Erê. Yek derew e. Pekî di neqîdiyeta vana de vana çawa dibin neqîdê hev? Ancak tu yekî jê tu yekî jê urfî digirî û ewa dinêka jî tu jê mitleqê amme digirî di vê durumê de ji hev du re dibine neqîd. Belê. Hev du re dibin neqîd. Ne wa dibêje dewam dike. El-Baîsu ala hâzâ li ser vê gotina ku ana Tiştê ku musannif got, ev ya îbarê musannifê ye, ji îbarî xweş nate famkirinê. Em jê tam olarak ji bo ku em jê fam bikin, îca mêrik dibêje, Ala anna hâzâ el-muallim el-ewwele, muallimê ewel ka Arîsto ye, muallimê ewel Aflatûn e, çi ye ge neyse, we xeyre û xeyrê muallimê ewel, qed yeste'melûne fil-qiyasatî, Îstîmal dikin el qed yestemûne fil qiyasatî mutleqetî neqaide ba'd el mutleqatî ala enneha mutleqet. Belê. Fil qiyasatî mutleqetî îstîmal dike di neqasetê mutleqe de îstîmala neqaide îstîmala hinkî neqîdat dike. Erê. Neqaide ba'dil mutleqatî, neqaidê temamê mutleqa na, neqaidê hingî mutleqa zikir dikin. Zikir dikin kî ala enneha mutleqet. Erê. Û dibê mutleqe ye jî, yanî neqîdê mutleqê dibê mutleqe. A. Welîzalike hekemel cumhûrû, ji bo ku neqaidê ba'dê mutleqa mutleqe dibêjin hukm kirine cumhûra, Bi enneha qedayê mutleqa tetenaqadu. Ew jî tenaqud dikeve navê de. Felemma ebtalehu şeyxu, şeyx îbtal kir got tenaqud çênabe, erade en yec'ale lîzalike mehmelen. Ji tenaquda wê re mehmelkî çêke, yanî cîkî ku hemla tenaqudê li serê bê çêkirinê wî bi zikir bike. Erê. Fetemesseke bi hîleteynî. Di çare jê re dî, di çare. Xwe bi du hîle vekirtiye. Ewwelî, ewweleyhima. Ûleyhima, ûleyhima. Şimdi ewweleyhima wa sanî ciyê ye yani ê were. Em dikis bedel ji pêş hîleteynî be tamam e? Ûla, ûla ya, ûla sera, ûleyhima, ewwelê wan. Ewweleyhima, ewwelê wan her du hîle. Ê way damer serê ya. Ûleyhima, ûla, ûla yanî ew ûla ya. Ûlahuma, îca wê gavê tu neke bedel. Ûlahuma. Ûla, îca gere yê nata, îca ûleyhima, belê. Ûleyhima, ûley. Ûleyhima. Ûlayê wan ev e. Hemlul mutlaqati alel urfiyeti. Hemla mutlaqê bikî li ser mutlaqa urfiye, mutlaqa nêka nîne. Belê. Yanî mutlaqa urfiye mutlaqa mantiqiye nîne. Belê, tamam. Wehuwe mutlaqa urfiye jî ev e. En yekûnel hukmu daimen bi dewamî wesfil mewdûî. Belê. Em dibên kullu însanîn heyewanun Ev ya daîmen e bi dewama wesfa mewdû'ê. Heta ku însan be. Tamam. Heya ku heyatê be. Heyat. Ve hîneyekidîn yekûnu hadel mutleqû, ev mutleqê ku mewsûfê yekûnul hukmu daîmen bi dewamil mewsûfî mewdû'î ev ya nika yekûnu hadel mutleqû exesse minel mutleqîl am. Yani vî mutleqê urfî ji mutleqê am xastir e. Ha çimkî mutleqê urfî ku el însanu heyewanun, kullu însanîn heyewanun ev ya heta ku çi be heta ev wesa mewdu'ê ku heyat tê de hebe. Mene. Heta ku heyat tê de hebe. Ev yanê ka daîmen bi wesfê mewdu'î bi wesfa mewdu'ê ku wesfayê bê kirinê bi heyatê. Wê gavê kullu însanî heyewan in. Erê. Wê gavê exessu minel mutleqî, mutleqê am dibê kullu însanî heyewan in bê dişçinca ku mesela halen be weya berê weya şinapê de weya xwe de qeydekî ewa nedî berê, nadin berê. Erê. Wexta tu qeydekî ewa nedî berê Ê ev mutleqê am ji mutleqê urfî amtir e. Erê. Mutleqê am ji mutleqê urfî amtir e. Belê. Wel halu beyne we beynel mutleqîl xasî muxtelefin fîl umûmî. Hal beynehu di navbeyna mutleqê urfî de we beynel mutleqîl xasî Navbeyna muxtele'ê xas de muxtelefin fil umûmî, di umûmê de ew jî hevdegî şikir. Erê. Ev ya jî dîsa hinkî ji hinkî dinêka daha amtir e. Erê. Feinnehu yeşmilu derûriye ve daîme. Belê. Ev mutleqê urfî şamilê ser derûrî û daîmî tev jî. Bi xilafil mutleqil xasî, xilaf mutleqê xas, ev ya şamilê ser derûrî û daîmî nayê. Wel mutlequl xasû yeşmilul la daîme bi hesebil wesfî, mutleqê xas şamilê ser la daîmê tê. Belê. Me got kî ev mutleqê urfî exesu minel mutleqîl ammî. Belê. Ne were. Ve hîneyêdin yekûne hadel mutleqû exesu minel mutleqîl ammî. Vel halu beyne ve beynel mutleqîl xasî muxtelefun fîl umûmî di umûmê de degişike. Fe innehu yeşmilu derûriye ve daîme evê am bi xîlafil xasî. Belê. Ê xas na şamlê ser derûrî û daîmê nayê. Yanî sadece daîm e. Belê. Wel mutlaqul xasu la yeşmulu la daime bi hesebi wasi bi xilafihi. Yani. Mutlaqê xas şamilê li ser la ew daîmî ye ya mutlaqê xas. Şamilê li ser la dewamê jî tê bi heseb wesla ku xîlafa la dewam. Çawa yanî? Lê mutlaqê xas mutlaqê urfî nine. Ê. Di wî mutlaqê urfî de en yekûne el hukmu daîmen bi dewamî wesl mewdûî nine. Ê. Ev yanî ka şamilê li ser bi heseb wel mutlaqul xas dewame la daîme bi hesebil wesl bi xîlafî. Bi heseb wesa bi xîlafa la dewamê. Çimkî wesa bi dewamê ye. Ku wesa bi dewamê ye ev ya daîma heta ku mesela ev ya însan be sey be heyat tê de hebe heywan e. Belê. Ku heta heywan heyat tê de hebe heywan e ev yanê ka ne daîm be yanî ku daîma vî be wexta ku ne dewam be jî şamil serê ne dewamê jî tê nayê. Belê. Tê. Ew jî cizekî jî ye di binî de ye ew jî. Yanî ê ku daîmî heywan e, ê ku cana heywan e, cana heywan e, şamilê ser cana heywan, cana ne heywan jî nayê qey. Tê. Ew jî dikeve berê ye. A bi vî awayî ew ê tînin çi bikin? Ew ê bînin di navbeyna wan de tenaqudê çêbe. Açıkçası mesela way ana dawet ku dibêje we îza îttefeqna ala haza wexta ku me li ser vî awa îttîfaqê kir me viya qebûl kir vê hîla bû kana qewluna leyse ba'du CB ba'dek ji însana diyelim heywan nine alel îtlaq dibêjî kane qewluna leyse ba'du CB neqîden li qewlina kullu CB. Wê gavê dibe neqîdê ji kulê CB re. Neqîde ne neqîde? Belê. Wextê li heyatê be rast. Wexta ku kullu CB kullu CB leyse ba'du CB yanî mucîba kulliye neqîdê wî salîba cuzîyê ye. Belê. Neqîdê wî salîba cuzîyê ye. Ve qewluna ba'du CB mucîba cuzîye alel îtlaq yanî bê qeyda la dewamê. Belê. Bê qeyda la dewamê. Neqîden li salîbetin kulliyetê. Ey rast e. Neqîden ji salîba kulliya re. Ey rast e. La şeye minel însanî bi heyewan. Belê. Neqîdê wê ne neqîdê neqîdê. Neqîdê ye belê. Ya dibê hada mewdu'u behsîn ve nezerî. Belê. Ev ya ciyê behs û yanî îxtîlafê û nezerê ye. Yanî Belê. bi vî awayî tenaqud çê dibe nabe. Belê. Ya tê de heye. Çima ciyê behs û nezerê ye? Liennehu în erade bi ennel mutlaqatil urfiyeti mutenaqiletun ennel mutlaqatil urfiyeti mutenaqiletun kana batile. Belê. Gaya wî jê ku dibê qewluna leyse ba'du CB alel îtlaqî neqîden li kullî CB ba'du CB alel îtlaq neqîden li salîbetil kulliyetî la şey'e mîn CB eger îrade bike ku mutlaqatê urfiye mutenaqîdetun ew bi xwe bi xwe di nava hev de zidê hev in kana batil e. Belê. Ya batil e. Çimkî urfî her miletekî urfê wan Êla wele ez ê yekî bigerim li min digere. Seyda bira bira li vira bes be. Alo.